Xala herî giring ji bo me wekî ENKS ew e ku em bikaribin di vê qonaxê de yekrîzîkî nav xwe de peyda bikin. Di vê qonaxê duyemahêkê de destpêşxeriya Frensî hebû, destpêşxeriya her wesa Qesedê hewl dan bi rêka Kak Mezlûm Kobanî ku em bikaribin yekrîzîkê peyda bikin. Ême em her amade bûyne berê niha. Çendîn peyman me bi wan re kirin lê ewana pêgirî pê nekiriye. Em bi hêvî ne ev care ew ji dil bin yanî ême em amade ne ji bo xizmeta xelkê xwe û miletê xwe û em bikaribin ku ji vê qonaxa hestiyar em xelkê xwe qurtal bikin. Yanî rewşa îro em tê derbasên rewşek hestiyar e, ewlewiyatê siyasetê jî merhela xwe ferq dike. Du meselê girîng hene di vê qonaxê de wek di van civîna de me behs kirin. Yanî gelek mîlefat hebûn me behs kirin. Naveroka wî du meselê muhim hene em di vê meselê de behs bikin. Yek jê ew êrîşa li ser Kurdistana Sûriye hatiye kirin. Gelek kuştin û tehcîr çêbûye. Ji ewlewiyatê me ne îro roj em çilo karibin xelkê vegerînin devera wan. Yek. Û van kiryarên xerab derheqê miletê me bisekinînin û em karibin vev daxwaza texyîra demografî li van devera ku Tirkiye û ev grûpana dixwazin bikin em çawa karibin vê kiryara xerab rawestînin. Û a di dua lijna destûrî bi kar tê. Em jî hebûna me di lijna destûrî de tiştekî gelekî muhim e. Yanî paşeroja Sûriye tê tehdîd kirin. Em karibin nerîna Encûmena Niştimanî Kurdî derheqê mafê miletê xwe de tê de tesbît bikin. Civata me îro a destaya Serokatiya Encûmena Niştimanî Kurdî li gel hevalê me yê nûnerê ê encûmanê li Hewlêrê. Me xwest em karibin hinekî ew civatê me li vê dekê ku çêbûn li ser dirêjiya sê roja em berhemê wan civatê xwe bigihînin hevalê xwe û ew Mijarê ku me gotûbêj li ser wan kirine me hinekî hûrgiliyê wan ji hevalê xwe re gotin.